Dema ku em bahsa tarîxê ji dayîkbûn û mirina dengbêjan dikin, pênûsên dîroknasên fermî dihejînin. Ji ber ku li herêma Sînor temenê dengbêjekî ne bi salên li ser nasnameya wî ye, lê bi kûrahiya birînên ku di qirika xwe de hildigire tê pîvandin. Werin em di vê vîdyoya hanê de bahsa dengbêjekî bi nav û bi deng bikin. Silav rêz gelî temaşevan û şopînerên me ezîz û delan. Dengbêj Sidîqê Bozo bi dengê xwe yê melodîk û şîrova xwe ya rengîn yek ji nûnerên herî reysen û herî girîng ên ganiya dengbêjê çewligê ye û di nasnameya wî de Sidîq Çîçek qeyd kiriye û di nava gel de wekî Sidîqê Kurmanc an jî Sidîqê Kanîreşê an jî Sidîqê Bozo tê naskirin. Di sala 1954 da li gundê Baxçe Kanîreşê çavên xwe li jiyanê vekin. Dibistana navîn qedandiye û bavê 4 zarok heye. Li dibistana wî ya rastî kûrahiya xaka Serhedê bixwe ye. Di tevahiya jiyana xwe de Sidîqê Bozo gund bi gund, şevbêrk bi şevbêrk û qesir bi qesir geriya. Di vê rêwîtiya hunerê de fîlma jiyana wî bi rêçên dengên nemir re derbas bû. Civîna wî û Dengbêj Şakiro mîna du çiyayên serbilind bû ku li heman hewşê rûniştî bûn, li herêma Mûşê û Erzeromê hêjî tê gotin ku ka Şakiro çawa di hewşekî de bi hesret guh daye dengê Sidîqê Bozo. Dengbêjiya Sidîq xwedî xêz û lerizanin wisa ber bi çev bû ku Şakiro li ser wî gotibû ev kurê Bozo ye, dengê wî mîna têlekî nazik e. Reso jî pira herî mezin a dibistana Evdalê Zeynikê digihand serdema nû. Sidîqê Bozo di ciwaniya xwe de li ber wan ganiyên ku Reso lê av vedixwar meşiya. Wî rîtma şer, sebra sedsalan û hunera çîrokbêjiyê ji wî fêr bû. Ji ber vê yekê ye ku dema mirov guh dide strana Saliho, mirov giyanê epîk ê Reso dibîne. Lê bi şêwazekî pir xemgîn û melankolîk ku taybet e bi hunera Sidîq. Sidîqê Bozo li herêma çewligê û Serheda jêrîn li gel dengbêjên wekî Zahiro û Huseyno bû şahidê serdema zêrîn kasetên magnetîk. Di wan salan da ew kasetên ku li ser şerîtên reş dihatin tomarkirin ne tenê stran bûn. Her yek ji qada rû bi rû du şêwazên reqabeta wan a hunerê û parastina rûmeta peyva Kurdî bû. Lê mixabin, dîrokê ji bo wî rûpelê tal jî amade kirbû. Ev dengê resen ê Kanîreşê ji ber kilamê bi zimanê dayîkê ji aliyê hinek kesên ji nav gelê xwe hat îhbar kirin. Ew xiyaneta ku ji hundir hat dilekî mîna deryayê birîndar kir, dengbêjê me ji ber vê firotinê qehrekî mezin ji Kanîreşê bar kir û berê xwe da sürgûniya Elezîzê. Gotina wî ya dawî heta ku ew xayîn li wir bin min li Kanîreşê veneşêrin. Wî di dawiya salên 1990 an jî di destpêka salên 2000 de bi bêdengî poça dawî kir. Lê wekî ku tê zanîn dengbêjê nemir ew tenê demê diguherînin. Ji qirikê derbasê bîra netewiya dibin. Îro gora wî li Elezê ye. Xwedê rehma xwe Dengbêj Sidîqê Bozo bike. Pênûsa dîrokê navê wî bi hejmarên hişk ve nivîsandin. Kes nizane ew di kîjan roja biharê de hatiye û di kîjan êvara payîzê de barkiriye. Ji ber ku çarenûsa hunermendekî nayê xistin nav du tarîxên deng. Mirovê ku em temenê wî ji lerizina dengî wî yê di strana Saliho da fehm dikin, ew ne tenê meşiya. Wî bi Şakiro re rûmeta qesran par vekir
wî ji kaniya epîk a reso hêsir vexwarin dema ku du çiyayên dengan li herêma Serhedê hatin pêşberî hev Sidîqê Kanreşê bi dengê xwe yê nazik xemgîniya herî kûr xiste dilê şahê dengbêjan. Îro xasetên wî yên xizkirî û tomarên wî yên winda ne tenê dengin. Ew nasnamaya gelerî ne ku ti dîrok nikare jê bibe. Em dibên heza rehmet li gora Sidîqê Bozû an jî Sidîqê Kanreşê bibe. Kerema xwe re we vîdeo hinek ku temaşe kir dibinî de şîroveyên xwe binivîsin. Biecbînin tenê em ji we şîrove û ecbandin dixwazin. Dikarin bibin endamê rûpela me jî. Hewcetiya me bi endamtiya we heye. Ev tiştê ku em dixwazin jî tiştê badilhewa ye, tiştê erzan e, bêpere ye. Alîkariya ji bona van xebata ku min bidine me em ê ji we re rêz bigrin. Di nav xêr û xweşiyê de bin. Heta nê vîdeoyekê dinê, hetanê tarîxa nasnamaya dengbêjekê dinê di nav xêr û xweşiyê de bin. Demên xweş ji bo we ji bo malbata we be.